Ji roja yekem ya bi awayeke fermî êrîşên dagirkeriya dewleta Tirkiyê li ser xaka Sûrî pêk anî û heta niha dewleta Tirkiya dagirker bi awayeke eşkere ji bo têkbirina aramiya li herêmê êrîşên xwe li ser herêmê pêk tîne. Ev pêla nû ya êrîşa qirkirinê ya dagirkeriya dewleta Tirk ji pêncê Cotmehê ango ev 10 roj in bê navber dewam dike. Di vê êrîşa xwe de jî binesazî û navendên sereke yên pêdiviyên jiyanî yên xelkê herêmê kir armanca xwe ya van êrîşan. Xwest koçberiyekê pêk bîne, demografiya herêmê bide guhertin lê heta niha helwesteke biromet ya xelkê Bakur û Rojhilatê Sûrî li dijî van êrîşan derketiye pêş. Lê li aliyeke din rastiyeke sereke heye ku ji ber van êrîşên qirker yên dagirkeriya dewleta Tirk bi qasî 80% binesaziyên sereke yên pêdiviyên jiyanî yên herêmê hatine têkbirin. Lê em ê îro di bernameya xwe ya taybet de hewl bidin ku bersiva vê pirsê bibînin ji kê çi tê xwestin û kî dikare çi bike û bi vî awayî jî em ê hewl bidin riya çareserî ya ji bo piştevaniya xelkê Bakur û Rojhilatê Sûrî ya bi alîkariyê jî di vê bernameya xwe ya taybet de bi mêvanên xwe yên taybet re nîqaş û guftugo bikin. Bernameya me bi vî awayî dest pê dike. Belê careke din dema xweş bibînerên hêja me got îro di bernameya xwe taybet de em ê piştî van êrîşên qirkerî yên dagirkeriya dewleta Tirk û armancên wê yên ji bo têkbirin koçberî û guhertina demografiya li herêmê helwesta birometana ya berxwedêr ya gelê herêmê ya ku derketî êdî ji kê çi tê xwestin ku bikaribin alîkariya xelkê Bakur û Rojhilatê Sûrî, alîkariya xelkê Rojavayê Kurdistanê bike. Di bernameya xwe ya taybet de îro em ê du mijarên sereke yên taybet têkildarî vê mijarê bigirin. Yek ew jî heyva sor a Kurd ya ku li herêmê hema bêje ji aliyê her kesî ve tê naskirin xwedî xebateke bi çi awayî ye. Li aliyeke din vê carê ev cihên xizmetgozariyên ku ji aliyê dewleta Tirk ya qirker ve hatine armanckirin bareke giran li ser milê şaredariyan dihêle ji ber ku şaredariyên Herêmê raste rast ji ji bo aramiya pêdiviyên sereke yên jiyaniyên xelkên bajar jî raste rast pê re eleqeder dibe. Em ê destpêkê ji heyva sor a Kurd û xebatên wê em ê dest pê bikin. Ji bo vê yekê jî mêvanê me yê hêja Doktor Şêrwan berpirsê têkiliyên derve yê heyva sor a Kurd bi me re amade ye. Doktor Şêrwan dema te xweş be. Dem baş serçava. Belê Doktor Şêrwan Heyva Sor a Kurd yek ji saziya sereke ya li herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriye ku di aliyê xizmetguzariyê de di aliyê gihandina alîkariya ji bo welatiyan de tê naskirin lê careke din em hema ji wê yekê dest pê bikin em kêmekê Heyva Sor ji we nas bikin ku Heyva Sor armanca xwe çi ye û xebatên xwe yên li Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Dem baş carek din. Rast e heyva sor hema dikare bêje destpêka şoreşa Rojava yan jî şerê li Sûriyeyê dest pê kirî 2012 de û heta roja îro ji destpêkê wek bêtir me ser aliyê tenduristî terkîz dikir, aliyê ê em bêjin îsafî demê herî zehmet em bêjin ê derbas bûn wek bêtir dema miletê Şingalê hatin piştre ew şerê ku derketin taliyê ew em bêjin şerê ê Baxoz Û mijarê dijî wek em bêjin şerê Efrînê, Serê Kaniyê, wê Kobanê yanî heyva sor cihê xwe bêtir tenduristî digirt. Lê di rewşê dawî de derfet heb ne derfet heb lê hewcet hebû em xebatê xwe berfirehtir bikin yan jî mijarine dijî ji dervî aliyê tenduristî ji dervî aliyê ê emergency jî îsafî jî em bikin. Ew jî hewcetê em bêjin projê ê avê bûn, projê ku li gel şaredariyê me em kar bikin. Taybet piştî rewşa erdhejê jî em bêjin ya ku li herêma Şêx Meqsûd û Efrîn û hemû Bakur û Rojavayê Sûriyê ku hat çêkirin ev pirsgirêk dema derketin heyva sor jî rengê xwe guhert. Yanî ne tenê ma di rengê tenduristî de lê ma di rengê em dikarin bêjin projeyê avê, projeyê ê ku milet dema koçber dibin wek kampê ku hatine avakirin. Lê her dimîne gava me ya ewil yan jî bingeha vê saziyê ser veguhestina a nexweşa yan birîndara ji ciyê şer ber bi ciyê aram û xwedîderketin li penaber û koçberên ku bi herêmê ê Rojava de tên. Û ji ber rewşê dawî jî bêtir dikar bêjim terkîza me yan jî karê me bûye ser xebatê em bêjin ê avê jî gelekî pir bûye avakirinê ji ber xerabûnê ê gelek ciha bêguman destpêk hinek xibreta me kêm bû lê hewldanê me gelek bûn em li kêleka şaredariyê xwe jî. Belê, beriya ku em derbazî beriya ku em derbazî wan qada me ez dixwazim hinekî em bi awayeke berfirehtir heyva sora Kurd nas bikin ha. Me got ya li herêmên bi awayeke kêm be biçûk be gelek rêxistinên ku weke xwe rêxistinên alîkariyê din nîşan dan lê di nava civakê de bi awayeke giştî jî heyva sora Kurd li herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê ji nêz ve tê naskirin lê ji bo Kurdên me bi taybetî niha ji ber ku em dibêjin ya pêwîstiya xelkê Bakur Rojhilatê Sûriyeyê yên ku Pêdiviyên wan yên sereke yên jiyanî ku ji aliyê dewleta Tirkiyeyê ve hatine têkbirin bi alîkariyê heye. Beriya ku em derbazî wê yekê bibin ku Heyva Sor a Kurd dixwaze çi bike, lê ez dixwazim wê yekê bizanim niha ferqa Heyva Sor a Kurd ji saziyên din yên alîkariyê yên li herêmê çi ye? Yanî Heyva Sor a Kurd bêtir di rewşê zehmet de em karin bêjin em bêjin xwebexş mutetawîê me gelek in û ev tişt yanî Xurtbûneke ji vê saziyê re di gelek rewşê zehmet de dîsa ez bêjim ji wexta Şingalê de dikare bêje hemû miletê Rojava heta niha jî çi dema a zehmetiyê be yanî milet ev sazî nas kirine xwe lê digirin. Em bêjin heger mijarê xwînê bin, heger mijarê veguhestina nexweşa bin, heger mijarê di bin jî saziya Heyva Sora Kurd vir de cî xwe girtiye. Û li hemû herêmên Rojava, Rojava û Bakurê Sûriyê jî, yanî li hemû herêma heyî. Ji ber wê ez bawer im hetanekî li herêmê em bêjin ê em bêjin Dêra Zor, Reqa, Minbicê li wir jî ji hema destpêka şer de timî em li kêleka wan bûn. Ji ber wê cihekî wê û naskirinek wê ji milet jî heye û timî jî taybetmendiyek me heye em li kur kar dikin miletê ê wê herêmê ew bi xwe rêveberiya saziya me ne ew bi xwe Yanî li gor hewcet û li gor derfeta em bi hevdu re kar dikin. Ji ber wê ez bawer im hinekî hevgirtina saziya me bi Rojava re xurtir e. Ji saziyê kêmasî ez bêjim ê internasyonal ê ku li herêma me. Belê. Doktor niha dema ku em dibêjin ya heyva sor a Kurd her kes di aliyê tenduristiyê de tenê digire dest. Lê xebatên heyva sor ya Kurd dema em temaşe dikin hem li Şehba û gelek herêmên din jî yên avakirinê heye. Gelo ji bo vê yekê em hinek din agahî ji te werbigirin? Belê wek me got destpêkê yanî me wek tenduristî û îsafî kar kir em bêjin tewar ji 2012 de lê li rewşê dawî em karin bêjin ji wexta Şingalê de ji wexta koçberên ê me ya Serêkaniyê dema hatin aliyê kampên ê wek kampa Serêkaniyê wana mecbûr ti saziyên internasyonal li wan xwedî derneketin. Em mecbûr bûn ku wek em bêjin aliyê shelter jê dibêjin ya aliyê îwa aliyê avê em bêjin ji ji wexta erdhejê ji erdheja a ku aliyê me ya Şehba û Bakur Rojavayê Sûriyê çêbû dîsa jî em mecbûr bûn aliyê xwe ya ji dervî tenduristî jî xurtir bikin. Projeyê avê em bêjin projeyê avakirinê yanî aliyê niha li aliyê Şehba me şeş bîr ez bawer im çar hatine avakirin, do jî hîn tên avakirin ji bo wê herêmê hemûyî û hemû jî plaqa şemsî em bêjin ew solar panel. Bêguman ev kesane î ku bi me re kar dikin jî yanî xwedî tecrûbe ne, xwedî xibret ne ew jî tevlî me dikin li gor hewceta ku em dibînin. Belê. Û hemû projeyê ku em dikin jî di vî alî ji dervî alî tenduristî wek me got hemû jî bi hevgirtinekê bi şaredariyê me re û yan jî meclisê ku ku aktîv li wê herêmê li kêleka wan em bi hevdu re kar dikin. Yanî ji dervî tenduristî bêguman wek me got tenduristî her xetek esasî ye û Rewşê ê awarte ew jî wek bingeha saziya min ku em ser kar dikin. Belê. Hûn dibêjin êdî weke heyva sor ya Kurd ne tenê di aliyê tenduristiyê gelek aliyên din de jî xebatên me çêbûne êdî ezmûnên me çêbûne ku em dikarîn pêdiviyên gel pêk bînin û bi wan re jî bibin alîkar. Doktor beriya ku em derbasî êdî heyva sor di piştî van êrişên qirkeriyên dagirkeriya dewleta Tirkiye û ziyanên ku gihiştine dikare çi bike de ez dixwazim em qala rapora we bikin ku we raporek jî amade kiribû têkildarî Ev ziyanên ku dewleta Tirk a qirker li herêmê pêk aniye, têkildarî wê yeke em hinek agahiyan ji we werbigirin. Belê, rastî her her rewşek wilo çêdibe mixabin yani tecrûba me çêbûye di rewşê wilo zehmet e. Raporekê em hazir dikin û yani wek em bêjin avantajê saziya me çi ne hemû birîndar, nexweşê ku çêdibin ê herî destpêkê digê wan em in û ê herî ku bi çavê xwe dibînin karmendê ê me ya tenduristî ê ku ser ambulansa kar dikin. Em vê tiştî te kes dikin bi bêguman sûret min hene em nikarin belav bikin lê êgo tên qebûlkirin wek ji bo raya giştî. Ev wek avantajek û em hewl din van tişta bi her kesî re par bikin. Bêguman em li gor bingehên esasî yê Xaça Sor a Navnetewî kar dikin û em heyadî kar dikin. Lê herî dawî jî em. beşek in ji miletê Rojava. Em dixwazin dengê vî miletî jî bigihînin çi cem e çê dibe. Bi saziyên êgo li kêleka me ya êgo mer alîkar in wek saziyên alîkariyê bêguman ez dibêjim. Û dema bigê aliyê siyasî jî yanî em parve dikin bi gelek car digê Netewên Yekbûyî, Amnesty International, Human Rights Watch yanî hemû raporê me digên wan. Lê mixabin carna hêza van saziya jî nagînê ku rê zû bi zû li pêşiya êrîşa yan van pirsgirêkê ku ji me re derdikevin bigirin. Wek min got yanî her şerek mixabin yanî ji şerê Serê Kanî Efrînê her dem heyva sor yanî em hewl didin wek tîmekê çêkin ser van rapora kar bikin. Bêguman tensîq bi hevalê me ya dir jî ez nabêjim tenê tenduristî ye. Lê em bêjin rapora me ya dawî gelek agahiya me dikare hemû pê ji hevalê me ê ku li cihê elektrîkê kar dikin ya ê taqa ya wezareta taqa ya şaredariya bêtir em ser esasê wan digirin lê Birîndar, em bêjin şehîd, van hemû em tewsîq dikin û hewl din bi saziyê dir jî parve bikin. Belê. Ne tenê rapora me heye lê rapor em bêjin ew heykeliyek heye li Rojavayê Kurdistanê Bakurê Rojhilatê Sûriyê ew nêz form hemû saziyên internasyonal di wir de ne wek formekê ji xwe çêkirin wan jî raporek hazir kir. Belê. Raporê wan yenî ew ji ber xwe dibînin bê alî nikarin her tiştî bêjin û ji ber gelek ji wana ji bo rewşa însanî jî li Tirkiyê kar dikin ditirsin her tiştî zelal bêjin yanî ka çawa çêbûye çilo çêbûye gelekî yanî nabînin wek miletek tê hicûmkirin ji hêla hêzek mezin de. Lê ew dibînin wek şerek tê qewimandin ev tiştê çêdibin wek bandora vî şerê ne. Tiştê baş ku ew dibêjin yanî tenê ê ku wadih dibêjin yanî tesîratê vê yan jî encama vî şerî wê çi bi yan jî encama vê êrîşa hanê çi bi. Dema em lê dinerin yanî dîsa ez hinekî derbasî mijara raporê bûm. Ne tenê em bêjin li herêmê Rojava ji bo Kurda xistin ya filan. Bêtirî 100,000 kes niha di kampa de heye Rojavayê Kurdistanê. Ev kesana bê guman ne hemû Kurd in û ne hemû jî ji Rojava ne, ne hemû ji Bakurê Sûriyê ne. Gelek ji wan ji herêmê din ji Sûrî ne, Iraqî hene û kesên internasyonal hene. Ji dervî van kesa gelek penaber hene di herêmê ê Rojava de jiyan dikin, em dibêjin cîne ne fermî jî yanî ne kamp in lê dîsa jî ew penaber in. Ji dervî wana em bêjin ew merakiz îhtîcaz yan jî em nabêj nabêjin hebs ji ber gelek ji wan ê bin em ê di bin şazdaran ev kesê zarokê ê go di wexta DAIŞ'ê de çêbûne. Ev kesana ji rêveriya xweser û çend sazî tenê li kêleka wan sekinin. Ev hemû yanî bar in û hemû jî ne ne barê ê go herêmekê tenê ne. Barê ê her kesî go xwedî lê derkeve. Kêleka wê nexweşiyê ku derdikevin li van dera yanî gelekî em bêjin berî du sala nexweşiya sil li hemû li hemû hepsa derket. Hepsê ku çetê DAIŞ lê ne. Dermankirina wan geleka gelek saziya yan jî gelek aliya digo gerek wan derman bikin wek yanî em berpirsyarê wan in lê li aliyê din jî ew alîkariya ku tê qutkirin ev em bêjin ev nexweşî ji çi çê dibe yan jî nexweşiyê wek din ku niha em dibînin wek kolêra. Yanî ji kêmkirina avê ana yek ji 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 tiştê herî esasî ku hat qutkirin wek hûn jî zan navenda Elok ku ew avê dişîne ji bêtirî 650,000 kesî re li herêma Hesekê ne ew hat qutkirin heger ne derbê mubaşer bijî ev elektrîk a ku hatiye qutkirin gelek cî sekinandine. Ciyê petrolê jî sekinan, ciyê neftê jî sekinandine. Doktor, belê. Doktor, êdî em hêdî hêdî werin derbasî wê beşê bibin. Ha we Me destpêkê xwest em heyva sora Kurd ji bo ev bînerên me yên Ronahî TV yên hem li Bakur Rojhilatê Sûrî û hem jî yên li derveyê welat kêmekê bidin naskirin ku heyva sora Kurd di vê karaseta ku pêk hatî de dikare çi bike. Ji ber vê yekê ema pirsima bila her têkildarî vê yekê be. Niha weke rêkxistineke alîkariyê ya ji bo civakî û di gelek aliyan de jî êdî ezmûnên xwe heye û we jî niha qala wan ezmûnan kir. Heyva Sor a Kurd niha dikare piştî van êrişên qirkeriyên dagirkeriya dewleta Tirk ku ziyan gihiştiye ji sedî bêtirê 80 binesaziyên serekeyên pêdiviyên jiyanî, dikare çi bike yan ji wê çi bike? Bêguman Heyva Sor a Kurd tenê û çiqas alîkariya me jî hebe em nikarin van tişta demek kurt yan em dema em dibêjin em ne saziyek. Alîkariyê tenê kar vî tiştî bike. Yanî em timî dibêjin bi şaredariya re. Ji ber ziyanê ku hatine kirin taybet elektrîk yanî wek hûn jî zanin navenda esasî ya Swêdiyê li wir hatiye xistin û li her 5 bajarê êgo girêdayî wê jî yanî êgo ji wir digirin. Pê re ciyê avê jî tê qut ciyê avê jî tê qutkirin. Tiştî em ku em karin bikin halê hazir bi rastî ti ti wek proje halê hazir ku em bikin tune bû. Yanî em karin bêjin projeyê me ya halê hazir bi şaredariya re hene lê ne di asta ku em bêjin wek êrîşek mezin ser em bêjin binya tehtî bi vî rengî were kirin. Bêguman mektebê me jî li Ewropa tune ne, hevkarê me Heyva Sor a Kurdistanê. Ew bi demek nêzîk tu wê dest bi kampanyekê bikin. Niha jî yanî banga alîkariyê kirine ji bo avakirina yan tiştê ku bê avakirin yan esasî ku bê avakirin dê demek kurt e. Em karin bi vî rengî û yan jî li kêleka şaredariya ku çi dema ew karekî bikin valatiya ku hebe tiştê ku saziya me karibe bike. Bêguman yanî dema ez bêjim em karekî dikin aliyê avê ya aliyê elektrîkê yê esasî şaredarî ne û wezaretê me ya em bêjin a taqayê a enerjiyê ya a ew bêtir ser kar dikin. Êm em hewl didin wan valatiya dagirin têkiliya carna çêkin wek navbera hinek şaredarî em bêjin herêm ne alî mero dikin wek herêma Katalonya gelkî alî Qamişlo kir, herêma Frankfurt mesela alî Kobanê dikir. Em hewl din van têkiliya ji hinekî bi wan re alîkar bin. Mijarê din rastî ku heyva sor dike mixabin yanî gelek cara jî bandora wê ne eqwasî xurt e, ne gonagî ne mijara a hiqûqî. Doktor her têkildarî wan têkiliyan doktor. Mafê Doktor her têkildarî wan têkiliyan beriya ku em derbas bin em dixwazim kêmekê balê bikişînin li ser wî yekê jî. Niha we got weke heyva sora Kurd hûn ji rêkxistinekê alîkariyê ne ku alîkariya ku digirin vê carê hewl didin pê xebatên şaredariyên ku kêm dimînin an gomijên saziyên din yên ku kêm dimînin hûn jî bi lez dikin tevgerê û hewl didin di zûtirîn demê de wan pirsgirêkan çareser bikin. Ji bo vê yekê gelo niha di asta têkiliyên we yên ji bo ev rêkxistinên din yên derve de di çi astê de û bi taybet piştî van êrişên dawiyê? Yanî mumewilê heyva sor em bêjin ê ku alîkariya di heyva sor saziyê mezin pir in. Yanî ya herî mezin em bêjin Yekîtiya Ewropa bû. Yanî ev ajansa wan ê alîkariyê bêguman ne ku aliyê siyasî ez bêjim. USAID em bêjin wekaleta a alîkariya Amerîkî bû, ê Frensiya, yê Îtalya, Swêdî, Denîmarkê vana hemû alîkarî dayî. Ji xeyrî em bêjin wek dostê me ya kevn em bêjin ev wek alîkariyê taybet in gotin ji me re. Di vê noqteyê ez dixwazim mijarekê bînim ziman niha her sal wek mu'temerekî çêdibe, konferansekî çêdibe ji bo rewşa Sûrî giştî. Her yek dibêje ez ê çiqas alîkarî bidim. Berî sê meha bû ew konferans ez bawer im. Em jî bi xwe hazir bûn cara yekem heyva sor jî wek sazî li wir hazir bû. Hemû hewldanê ku tê kirin ew dibînin rewşa Sûriyê bir bi rewşa istiqrar diçe û dixwazin li gor wî rengî alîkar bin. Yanî ajans nedisekirin em bêjin wek êko disekin a Yekîtiya Ewropa ajans nedidixin dewrê de ew ê ku wek em bêjin ji bo rewşa istiqrarê bişopîn. Yanî alîkarî kêm dibe bi giştî û mixabin alîkariya a ku dihat Bakur û Rojhilatê Sûriyê jî kêmtir bûye ew jî bi sebeb ne yanî em dikarin bêjin hinek jê zilzal bû hinek jî mal esef yanî ev alîkariya ku tê tê dema şer hebe. Dema ew şer nabînin yanî herêma em bêjin her dem şer hebûn, DAIŞ hebû ya êrişê Tirka hebû digot em ê alîkar bin. Lê dema ew şera disekine yanî alîkariyê wan jî hinekî kêm dibin. Ev mijar muhim e yanî ew hemû dibêjin em ê bi aliyê istiqrarê dibiçin, alîkariyê xwe wilo bikin, bi vî rengî bikin. Lê niha rew jî na ne ya istiqrarê. Yanî ziyanê ku hatin kirin gelekî giran in û ew ew temwîla em bêjin saziyên biçûk ku bi heyva sor alîkar bin nikarin. Yanî digê asta ku dewlet bin ancax vê vê xerabkirina hatiye xerabkirin ava bikin yan vegerîn wek berî. Belê. Doktor di heman çarçoveyê de weke wê jî anî ziman ku êdî ev ziyanên ku pêk hatine ziyanên duya astê de ku saziyeke biçûk yan jî saziyeke normal ya nav neteweyên alîkariyê jî bikaribe bike ji ber ku qala milyon dolar heta qala nêzî milyarek dolar ya van ziyanan tê kirin. Di vê çarçoveyê de mesela niha em bêjin. Alîkariya ku were komkirin ango em bijîn hûn weke heyva sora Kurd li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê alîkariya ku were şandin. Mesela we ji qala wê yekê kir ku heyva soriya Kurdistanê pêngaveke banga ji bo alîkariya bo xelkê Bakur Rojhilatê Sûrî bo Rojavayê Kurdistanê ragihandiye. Na hûn weke heyva sora Kurd dema ku ev alîkarî were girtin hûn dikarin çi bikin? Yanî wek min got valatiya ku hebe di aliyê ê bêguman valatî jî pir e. Em nikarin bêjin her tişt lê tiştê esasî em bigirin ber çav. Ku esasî bi şaredariyê me re, esasî bi ji cihê em bêjin wezaretê taxa dibîn ka çi alîkarî lazim e û em hinekî wek kar dabeş dikin. Dîsa em dibêjin yanî karê mixabin karê ê giran dikeve ser milê wan ew kar yanî ew dibînin. Bes cî ne hene em jî karin wek taybet cî em bêjin aliyê ê ê tewar em bêjin ana aliyê şehva hewldanê me hebûn hemû avê em em bikin ser heyva sor lê dawiyê em teslîmî şaradiya şaredariya wir dikin aliyê ê şehva. Aliyê ê ê ê me ya rojava jî aliyê ê Qamişlo Dêkê filan berê yanî karê me bi şaredariya heyî bi gelekî jî bi taybet şaredariya Qamişlo Hesekê gelek proja dok em bêjin Em bêjin nîfayetê ê tibbî yan nîfayetê dî jî hinek proje me hevdû re pêş xistine. Em dîsa binerin ka welatiyê ku hebin û em ê hewl bidin berê projeyê xwe ya ku heyî ya ê pêş de em bidin hinekî bi vî rengî avakirina ev herêmê ku hatine xerabkirin. Em hewl didin bi hemû hevkarê xwe re ê ku alîkariyê ji bo me carê kom dikin sazî bin wila ajansê mezin bin van pirsgirêka jî parve bikin. Û hewl bidin yanî tewecuha wan bidin avakirina vê xerabûya ku hatiye çêkirin. Belê. Doktor Şêrwan niha ger ku were û pirsekê bi vî awayî jî em bikin astengiya herî mezin ya ku niha di van rojan de weke Heyva Sor ya Kurd weke rêkxistineke alîkariyê derdikeve pêşa we çi ye? Xwenegihandina xwenegihandina em bêjin saziyên alîkariyên din in yan jî em bêjin ji aliyê din ve zextên tên kirine, dorpêça li ser herêmê ya astengiya herî mezin ya ji bo we çi ye niha di van rojên dawiyê de bi taybet? Yanî hemû ne yanî em bêjin pirsgirêk tenê na alîkarî kêm bûye 100% yanî nema ez dixwazim vê mijarê jî bêjim Tiştê ku Rojava hat kirin yanî tev ku mijarek siyasî jî hat di demek ku yanî berê em bêjin hemû kesî li Xeza û Îsraîl yanî bi zanebûn ev tişta hat kirin. Ne kesê ku nêzîkî Kurda bi nêzîkî Rojava bi vê pirsgirêkê nabîne û nayê ser ne ekranên televîzyonê wan ne ajansê wan kesekî bala xwe jî nade tiştê ku cem hebûyî tev ku Gelekî xerab xerabûn hatine kirin. Zehmetiyê gojmer tê kirin yanî 100% sînor in. Sînorê ku hene tev tev ê başûr jî yanî gelek alîkarî dema heta derbas dibin pir bi zehmetî û pir bi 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 derengî êdî yanî ew gelek tişt jî yan xerab din ya fêda xwe nema wek berê heye. Û wek min got jî alîkariya a ku tê yanî sala dawî kêmtir bûye yanî alîk jê erdheja ku çêbû geleka berê wê da herêmê ku bêtir wek xerab bûne û ya dijî aliyê istiqrarê û tiştê ê herî esasî ji merov bêje yanî wek hûn zan netewê yekbûyî ya Meclis el Emin derîkî vekirî hebû li Têl Koçer vekirî bû ew em karin bêjin ji wê çaxê dema hat girtin wê demê derdora 50 ji alîkariya ku ji mer dihat hat qutkirin. Em mecbûr bûn li rênê dibigerin yanî mehelî em bikerin kerin hemû wek em bêjin derman û pêdiviyê xwe lê kêmanîk mezin cem e derket ji wê wextê de. Belê. Doktor ji ber ku hûn rêkxistineke alîkariyê ne em gotina dawî careke din ji we re bihêlim. Vê carê em bangawaziya we ji bo me got me di destpêkê de jî anî ziman xelkê Bakur Rojhilatê Sûrî li dijî van êrîşan yên guhertina demografiyê yên koçberiyê helwesteke bi rometane nîşan daye heta niha li cihê xwe ne û dibêjin ew ê daxwazên Tirkiye pêk neyênin lê pêwîstiyeke yanî ber bi çav ya alîkariyê heye. Ji bo vê yekê weke heyva sora Kurd bangawaziya we em werbigirin. Rastî ji ber televîzyona Ronahî ez barim yanî bêtir Kurd lê dinerin. Gotina min ji bo hemû Kurdê me taybetî Ewropa. Ew alîkariya ku didin heyva sora Kurdistanê hemû alîkarî digê heyva sora Kurd û demek kintir di û ew bêtir wek bi êşa me zanin ji saziyê ê din. Em hêvîdar in ew hemû kampaniyê wan hemû alîkariya ku tê xwestin ya bangê ku tê kirin miletê me jî alîkar be bi heyva sora Kurdistanê re. Yanî hemû cihê wan taybet ya Îtalya ew dibên Mêzalona Roza Kurda yan a li Almanya heyva sora Kurdistanê. Û hemû beşê wan jî bêguman. Ya din rastî ji dervî mijara alîkarî mijara a hiqûqî ew jî gerek neyê ji bîr kirin. Gelek xwepêşandan hatin kirin li hemû li gelek herêma ne li hemû herêma. Lê rastî ne li wê astê bû. Dîsa jî yanî gelek wek bal kişand ser cînê din em bêjin aliyê Îsraîl û aliyê Xeza. Lê tiştê ku cem me li Rojavayê çêbû ne ne kêmî wir in heta niha jî. Lê carna taybet dîsa jî ji bo Kurdê me dibêjin gerek ew xwepêşandan ew dîsa em dibêjin bi rengekî hiqûqî bi rengekî aştiyane yanî dema derdikevin bêguman bandora wan heye û gerek jî derkevin û Bi xêra Rojava ez karim bêjim gelek dostê me jî yê yê internasyonal çêbûne. Yanî li hemû Ewropa jî çêbûne, li Amerîka jî çêbûne. Yanî ew jî gelekî alîkar in. Ez vê jî di aliyê hiqûqî dibêjim gerek tewecuha me her dem piştgiriya Rojava xurt be. Banga min ji bo yanî di kanala Ronahî ji ber ez zanim bêtir Kurd dibînin ez karim vê bêjim. Belê. Doktor Şêrwan Berî berpirsê têkiliyên derve yê Heyva Sor a Kurd li Almanyayê bi me re amade bû ji bo hem bangawaziya we û hem jî ji bo xebatên ku Heyva Sor ya Kurdistanê li herêmê dide kirin ji em spasiya we dikin û dibêjin ji bo we jî serkeftinê dixwazin. Zor spas. Belê bînerên hêja ev xebatên Heyva Sor a Kurd û bangawaziyên wê bi taybetî ji bo di zûtirîn demê de bikaribin ev pirsgirêkên ku ji ber êrîşên qirker yên dagirkeriya dewleta Tirkiyê li ser herêmê pêk hatîbû. Niha ji her têkildarê heman mijarê yek ji mijara ku Doktor Şêrwan jî bal kişand hevkariya rêkxistinên alîkariyê vê carê raste rast ya bi şaredariyan re heye ji ber ku di êrîşên ku dewleta Tirkiyeyê pêk anîn de hemû binesaziyên pêwîstiyên sereke yên jiyanê hatine armanckirin. Ji bo vê yekê jî mêvanê me yê duyemîn jî her li ser heman mijarê û mêvanekî taybet e Birêz Rostem Bekir, Hevserokê Desteya Şaredariyan ya Kantona Hesekê bi me re amade ye. Birêz Rostem dema xweş be. Dema xweş, dema we tevahî temaşevanan. Belê Birêz Rostem hema ez vê yekê ji we pirs bikim niha ev deh rojên êrişeke qirkeriya dagirkeriya dewleta Tirkiyê pêk tê û hema raste rast vê carê binesaziya pêdiviyên serekên jiyanê kiriye armanc weke şaredariyê karî we çawa dimeşe hema destpêkê gotinê ji te re bihêlim. Rastî Dema ku çû demeke giran bû li ser tevahî gelê Bakurrojhilatê Sûriyeyê. Dewleta Tirk vê carê raste rast êrîşî gel kir. Car caran rûyê xwe yê reş derdixist. Dema dixwest li pêşiya her cîhanê derxe gogrokî spî êrîşî hêzên eskerî dike. Navê hêzên Qesedê weke tîror bi kar danî, digot ez êrîşî Qesedê dikim, ez parastina xaka xwe dikim. Lê vê carê dewleta Tirk nema tehemûl kir, eşkere êrîşî gel kir, êrîşî pêdiviyên jiyanî kir. Êrîşî mehetê kahrebê kir, êrîşî avê kir, êrîşî niftê kir, êrîşî xazê kir, êrîşî ciyê genim kir, êrîşî firnan kir, ciyê ku gel jê jiyana xwe, debara jiyana xwe dike, êrîşî ciyê ku gel jê jiyan dike. Ji xwe dewleta Tirk ji 2019 de dest bi vê vê wextê ku ava elok 100 milyon û nîvek insan di Hesekê û Til Temir û gundewarê wê de qut kir heta roja îro jî ew ya hanê berdewam e. Vê carê dewleta Tirk bi şiklekî rast rast û bi şiklekî pir hovane li seranserî Bakur Rojhilatê Sûriyeyê ji Serêkaniyê bigire heta bigihê Hesekê heta Dêrik Di vê xeta a gog herî tiştê ê gog gel li ser wê jiyana xwe dike. Av, kahrebe, ciyê genim, ciyê xazê, ciyê mazotê, ciyê niftê. Dewleta Tirk êrîşî vê kir. Ji dervî hêzên eskerî ê gog êrîş kir, ji dervî hêvantiya dewleta Tirk a gog her kesî ew nas kiriye. Ev vê carê şiklekî din ê da nîşandan. Niha ji bo giştî Bakurrojhilatê Sûriyê aneka ji xwe ji roja ewil di şer gok dest pê kir. Desteya şaredariya wek halet teware îlan kir. Di haleta teware de giştî şaredarî di nav kar û xebat diman. Ji bo pêdiviyên jiyanî yê rojane meselê paqijiyê neyên sekinandin. Ji bo jî hemû kar karkerê ê ku li ser meselê paqijiyê disekinîn ew karker li ser karê xwe man. Giştî mehetê avê, mehetê tehliyê ê ku ji bo ava şêrîn di mentiqa cenûb di ji ber mentiqa qubleyê Hesekê ew ê hanê ava şêrîn lê tune ye, li ser mehetatê tehliyê kar dike. Giştî endamê wê li ser kar diman. Giştî endamên ê ku di hundirê şaredariya di kar dikirin meselê serf sihî heta projeyên ê 2023 di nava kar diman heta roja îro jî yek proje nehat sekinandin di hundirê rewşê awarte de. Şaredarî bi rastî di nav kar û xebatekî zêdetir bû di vê rewşa awarte de ev ku hat derketin. Ji bo wê jî di her şaredariyekê di komîteya awarte derketin. Mekteb tenfîzî, hevserokên şaredariya, endamên şaredariya, Kesayetê ku di nav kar û xebatê wan de bûn taybet şofêrê ê sahrîceyên avê di vê dema dawiyê di ji ber av ji tevahî belediye û ji tevahî bajar û bajarokên ê Bakur Rojhilatê Sûriyeyê û taybet îqlîmê Cezîrê û Hesekê Qamişlo û beldeyê ku girêdayî wê hat qutkirin ji ber êrîşê ê mehetê ê karibê hat kirin. Ji bo wê jî rastiya di vê dema hanê de barekî giran heta roja îro jî li ser şaredariyayê ji ber heta aneka jî ew mehetê ê karebê nehatine şixulandin. Êrîşek bi şiklê wek veya hanê li ser van meheta û di vên rewşê ê dorpêçkirina li ser Rojavayê Kurdistan Bakur Rojhilatê Sûriyeyê Ew pêwistiyê wan mehetan ne qasî bi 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 hesanî jî bên debarkirin yan ku em karibin heyata xwe karibe di rokê û di da di van meheta hazir bike û car divegerîn xidmetê. Ewana imkaniyatên herî mezin him di alî madî de him di alî tîqenî de ji wan re lazim in. Ji bo jî heta aneka jî em ser bedîla kar dikin. Yani çawa dikaribe avê ji bo tevahî civakê bide eminandin, di riya sahrîca re bi, di riya bîrê ê di nav mala de hatin kolan, di hara û taxa de hatin kolan, di van salê ê çûyî de di vê rewşê ê gok derbas bûn di hundirê şerê ê gok di bakur rojhilatê Sûriyê de hat çêkirin, gelek ji milet bîr di hundirê hara de hatin kolan. Gelek bîr û menhel di hundirê ê belediyatê me de hatin kolan, tevahî mentiqê me. Rewşê awarte wek vaneyanê hesab ji wan re hatin kirin di demekê de, ji bo wê jî tevahî mentiqe berê ji xwe di hundirê Hesekê de av tune ye. Îtîmada esasî ser Sahrîcayê û ser mehetê Tehliyê ye. Ew ya hanê ji xwe berdewam bi derbas dibe hîna jî ew ya hanê berdewam bi di mentiqê cenûb de mehetê Tehliyê hatin şixulandin, zêdekirin ji bo wê hat kirin, ji bo di him di alî Sûtemenî dê di alî xidmeta wê zêde hat kirin ji bo ku em karibin pêwistiyê wan meheta bidin eminandin di rewşa awarte de. Belê. Birêz Rostem ez dixwazim wê yekê jî ji we pirs bikim. Niha weke şaredariyên Kantona Hesekê û têkiliya wê bi şaredariyên Herêma Cizîrê re piştî van êrişana qet di aliyê weke şaredariyê de civînek pêk hatin gelo şaredariyên bajaran çiwan dikarin hîn zêdetir hevkariya di navber hev de xurt bikin? Jixwe di me got di rewşek awarte de wek vê hanê tenê ne şaredarî, şaredarî û civak û meclis û komîn giştî bûn yek. Yanî civîn di orta jixwe tensîqek giştî heyî di hundirê tevayî şaredariyê Qîmet Cizîre heta Bakur Rojhilatê Sûriyeyê. Kêmaniyê got kîja şaredariyê di hebû şaredariyek din ê karîba û textiye kirbaya. Mesela di alî Sahrîca de di ciyê ê got gi tenê îtîmada wan ser bîra bû karba hat qutkirin av nema yanî di wan mentiqa de. Ji bo wa Sahrîc di hundirê şaredariya dihatin guhertin yanî ciyekî got pêwistiyê wê gelekî tune bû me karîbû Sahrîc ji cîna derxistana heta cînî dinê. Focê îtfaiyê jî di mentiqê me de li Qamişlo, li Hesekê heta focê îtfaiyê hatin ketin xidmetê ji dervî ê gok di hundirê rewşê awarte de ji bo meselê êrîşan û ji vemrandinê agira ewaneyanê derketin lê Sahrîcê zêde di hundirê foca de me kirin ji bo ji bo Ava ava xwarinê ji bo malbata hatin weziandin. Ji dervî wê me got yanî di hundirê van rewşanê hanê de heta ji bo rewşê şer hazirî her di şaredariyê me di hundirê rewşê şer de weke komîtenî awarte yanî şaredarî di rewşek awarte 24 saet de ye ji ber xidmeta şaredariyê nayê sekinandin. Mesela di hundirê çend roja de hîlad hat elankirin Şerek hovane bû, êrîşek hovane 29 şehîd hatin çêkirin wek hîdadekê ji bo piştî Bakur Rojhilatê Sûriyê hat elankirin. Şaredarî di nava vê hîdadê 24 saet li ser kar û di nav xebatê de. Heta projeyê ê ku Zibtê û Hecer Mike ser û Beqaya ser sihî ev proje na jî heta nehatin sekinandin di nav vê van rewşê ku hatin derbaskirin di vê demê de. Ji bo wê jî yanî di di hundirê rewşeke wek veya hanê di bi êrîşê dewleta Tirkî ku bi heqasî bi hovane êrîşî di xelka me kir û êrîşî saziyên ê rêveberiya xweser kir û pêwistiyên jiyanî hatin kirin, helbet li ser şaredariyê jî erkek hebû ku li beramberî van êrîşan bide sekinandin. Wek şaredariyê gel ew jî divê di nav van êrîşa de bersiva wê jî ji bo gel xidmetkarî berdewamkirin bû. Belê, ji ber taybetî me got ya destpêkê ji me anî ziman niha şaredarî her çiqasî weke rêveberî dibêjin li hemberî rêveberî ev êrîş pêk tên de lema di nava civakê de rasta rast yê van bi van mijaran re xwedî erk, xwedî berpirsyarî û di nava têkiliyê de ew jî şaredarî ji ber vê yekê em dixwazin hinekî balê bikişînin li ser wê yekê niha berê jî di nava gelek şaredariyên Bakur Rojhilatê Sûrî û Welatên ji derveyên şaredariyê wan de jî peywendiyek hebû. Gelo piştî van êrîşan ev peywendî di çi astê de ne? Yan ku em bêjin ji bo hîn bi awayekê leztir û bes ev cihên ku hatine armanckirin werin çareserkirin weke şaredarî wiha gihandine şaredariyên ji derve yên ku têkiliyên we bi wan re heyî? Niha di her tim de têkilî di hundirê yanî wek desteyê şaredarî ya şaredariyê ji dervî ji derve hene hinek şaredarî hene meselen ê ku dixwazin alîkarî car car bidin. Taybet di beşê esasî de ê ku tesîran ser jiyanê heyê Li meselê avê bêtirî xwe ê ku dixwestin ê ku bi gelek şaredariya dixwestin mesele di avê de meselê ê ferznîfayata de wek aneka hevalê me yê Heyva Sor jî got dixwestin di van mijaranê hanê de hinekî alîkariyê bidin. Bi rastî yanî em em bêjin wa tiştekî wa li ser erdê hat çêkirin wa tiştekî gelekî xurt bû yan têkilînî gelekî got tesîrê li ser jiyana mirova bikin di hundirê Bakur Rojhilatê Sûriyê de. Yan ew şaredarî karîbûn di hundirê wextekê de projene bidin avakirin yanî tesîrek xwe wan mezin hebe him di alî madî de him di alî manewî de tune ye. Timî têkilî hene, hewldan hene ji gelek şaredarî taybet şaredariyên ê welatê ê rojavayî vanê hanê meselen Katalonya gelek cara di Ferensa de di Îtalya de gelek şaredarî ê ku dixwestin hinekî wek alîkarî bidin. Lê di vê dema şer de hûn jî nas dikin yanî di wextê şer de kesekê xwe nêzî şer nake. Her kes di wextê firayê de nêzîk dibe. Yanî mesela qutkirina avê ji ser tevahî Rojavayê Kurdistan Bakur Rojhilatê Sûrî taybet îqlîmê Cezîrê em bêjin muqataa Hesekê muqataa Qamişlo av hat qutkirin bi van êrîşanê hanê. Meheta a esasî a ku karebê dide me Ew mehetahanê hat istihdafkirin, hat sekinandin, ji xidmetê hat derketin. Bêtirî xwe ji Dirbêsiyê heta Zirgan û xeta a Bakurî Rojavayê Kurdistan. Yanî ji Zirgan bigire heta ku tu digihê Dêrik ev eya hane ser bîrayî, ava wê ser bîrayî. Ev bîr jî li ser kahrebê didin şixulandin. Muweldat in, wextê ku di rewşên awarte de wextê ku kahreba xwe dibe muwelda vê dixin. Lê serê sedî 95 îtîmadayê ser kahrebeyê ji bo ku ev bên şixulandin, mehete tên şixulandin, bîr tên şixulandin avê didin civakê û di nava wê de bi sedhezara însan di hundirê bajarê Qamişlo de û tevahî bajarê Êgog heyî. Di wê êrîşê ê ku hatin ji dewleta Tirk ser van mehetê kahrebê, kahreba hat qutkirin, av jî giştî hat qutkirin ser van mentiqa. Bêtirî gog êşa gogberê di mentiqa Hesekê û qutkirina Elok û ew êrîşê dewleta Tirk li ser mentiqa li ser Elok û qutkirina avê û karanîna avê wek sîlahekî li beramberî Rêveberiya Xweser ji bo têkev bin giraniyekê vê carê xwest rêveberî û civakê giştî têxe bin giraniyê yanî tinebûn qirkirina civakê bi avê êrîşkirinek bi vê hovana hanê yanî av qutkirin li ser civakê ev hanê wek Yanî em dibêjin cerîme cerîmet herb yanî tu çilo însan tu bidi kuştin wextê ku tu avê serê xwe bike. Bi vî şiklî nêzêkatî hat kirin. Car di jî ew munezemat ca di bûyî bûyî şiklekî xurt nehat seknandin. Yanî ti ew pêwistiyê ku gerek bidana nîşandan di vê wexta hanê de siyana mehetata, hazirkirina avê, çiqwa em karibin bibin alîkar me ti munezemak heqwasî xwe da ber vê Nedî tenê wek têkilî danîn em çiqasî karin bibin alîkar, em karibin meselen di rewş nade em welda ji wer bidin em nadin ji bo em van bîra bidin şixulandin lê wek rengekî lezgîn, acil, wek şerek li beramberî Bakur Rojhilatê Sûriyê ji alî hêzek dagirker heye ew jî li tev vî şerî bibin di alî mirovî de yanî wek alîkarî bidin ev e hanê me nedî bi rastî. Belê. Her niha we jî anî ziman ev Armanckirina cihên binesaziyên sereke yên jiyanê û bi taybet ya elektrîkê jî lê dema mirov temaşe dike elektrîk qut bûye ev nexweşxanene hemû pêwîstiya wan bi elektrîka ku 24 saetan divê hebe. Ji ber ku ger elektrîk qut bibe êdî ev nexweşxane yên ku bi dehan bi sedan kes tê de ne wê bibe navendeke gora kesên mirî li wir ji ber ku pêwîstiya wan ya sereke yên jiyanî yên ku van birîndaran û van nexweşan heye. Ev zehmetiyekê bi çi awayî bi we re da avakirin piştî van êrişên li ser Herêmên veguhestina elektrîkê li herêmê û ya din jî tişta ku ez dixwazim ji we pirs bikim niha girîngiya alîkariya rêkxistinên civakî yên li herêmê yên bi şaredariyê re. Ew hûn kêmekê qala wê yekê bikin ji ber ku niha heyva Sûriya Kurdistanê jî li Ewropa li dervê welat êdî pêngavek daye destpêkirin û heyva Sûra Kurd jî dibêje em dikarin bi riya wê alîkariya ku digihêje me hîn bêtir bi awayeke xurt bi hem şaredarî û hem jî bi aliyê din yên rêveberiyê re alîkar bin. Niha şaredarî wek ne wek saziyê dinê ye yanî pêwistiyê şaredariyê di rewşekî wek aneka de şerekî ji 2011 de şerekî li ser xaka Sûriyeyê heye heta aneka. Berî wê jî xidmet ji bo mentiqeya Bakur Rojhilatê Sûriyê tevahî wek muhafazenî dihatin senifandin di hundirê Sûriyê de muhafazenî nayê yanî muhafazenî herî xidmeta kêm ji bo wan dihat pêşniyarkirin ji dewleta Sûrî bi xwe jî. Ji bo wê jî pêwistiyê ê vî welatî bi her tiştî heye. Meselen pêwistiyê serfsihî heye, serfsihiya gog heye, qelansyon evanê hanê ji ji wextekê dihatin çêkirin aneka ev jimara miletî a gog piştî şerê Sûriyeyê derbasî hundirê vê û kesê gog ji hundirê Sûriyê giştî ji hundirê Şam û Helebê û Hums û yanî ji Dêrê û ji Reqayê giştî hatine li Rojavayê Kurdistan Bakurê Rojhilatê Sûriyê xwe bi cî kirine. Xaniyê ku qatek bû bûyî çar qat û bûyî pênc qat. Dewsa malekê bûyî heşt mal û deh mal û heta 20 mala. Niha veya giş ji bo bunya tehtî ev ya hanî giranî ye. Kehreba ku berê ji bo ji mesela ji bo bajarekî yan bajarokekî deh mêga 12 mêga bû aneka bûyî 50 mêga nema têra wî bajarî dike. Di hundirê vê de kêmaniyê ku hebûn berê rastî kêmaniyînî berê hebûn di wextê ku hîna aramî di hundirê Sûrî de hebû ev kêmanî di vî welatî de hebû di van mentiqa û van bajar û bajarokê me de hebûn. Ji dervî wê siyaseta a ku dewleta Be'es li ser mentiqeyê Kurdî bi kar tanî ku çiqasî dikaribe di hundirê mentiqê Kurdî de xidmetê neke bêtirî xwe tenê di vê mentiqê wek mentiqak timî di hundirê kêmaniyê de bi di alî xedemî de. Ji bo wê jî pêwistî di her cî de lazim e ji bo van mentiqa. Niha kîjan munezemak hebû ê ku di hundirê Sûrî de aneka kar dikin yan jî ê ku ji derveyê Sûrî aneka kar dikin têkiliyê ku bikin aneka ji bo xizmetê esasî ji bo vî miletî bên kirin. Yanî xizmetê esasî xizmetê ku berdewamkirina jiyanê hebe. Xizmetekî ne ji bo rojane. Mesela gelek munezematên vê de dibêjin em ji bo ji bo mesela muxeyemata karin çi bikin? Ji bo muxeyemata em mesela em tiştê paqijiyê em bidin, em xwarin bidin, em avê bidin, evana tiştnî rojane ne. Lê ji bo ku tu bixwazi tu welatekî tu jêr xidmet bike, jêr proje ne bên avakirin. Proje, projê esasî, projê kahrebê, mehetê kahrebê gerek bên avakirin. Ev munezemenî gerek xwe bidin ber vê ji bo ku tu welatekî ava bike. Ji bo qelansyona gerek tu serfsihî gerek ev munezeme bên xwe bidin ber ji bo ku serfsihekî mezin. Ji ber em bi rastî di nav imkaniyatê heyî ê ku di hundirê şaredariyê de projê me hene. Ew proje jî berdewam in salane ji bo her tiştî, ji bo rêka jî hene, ji bo înara jî hene, ji bo serfsihê jî hene, ji bo her kar û xebatê ji bo miletê me pêwîst di dimnî imkaniyatê van şaredariyan de ev kar tê kirin û ana jî berdewam proje 2023 û haziriyê me heyî timî bi komîn û bi mecalisê me re ji bo 2024 jî em anika haziriyê projeyê xwe salane dikin. Ev xitetê me salane in. Lê li gorî imkaniyat û zerfetê ku di Rojava Bakur Rojhilatê Sûriyê de heye, di dimnî imkaniyatên muhedded evanê hanê tên kirin. Lê heger ku munezemenî bixwazin di hundirê vî vê rewşê de xidmeta gel bi rastî bibe, xidmetek ji bo giştî Bakur Rojhilatê Sûriyê bê kirin, projenî rastî bên çêkirin. Proje me'mel bên çêkirin, projeyê kahrebê bên çêkirin, projeyê avê mezin bên çêkirin. Dextek bê kirin li ser dewleta Tirk ji bo ava elok ji bo milyon û nîvek insanan e ka avanê bê şixulandin ev avahanê yanî tiştekî herî esasî gerek av ji bo civakê bê temînkirin. Ji dervî vê tiştên jiyanî ê ku insan li ser wê jiyan dike neyên êrîşgirtin. Silahê ê ku li beramberî gel neyê nedê şixulandin. Yanî ê şerekî di orta dewleta Tirk li ser Bakur Rojhilatê Sûriyeyê tê kirin heta aneka bi rengê şerekî li beramberî hêzên eskerî dihat kirin lê aneka di vê carê de rewş hat cudakirin yanî şer li beramberî insana hat kirin, li beramberî mirovahiyê hat kirin. Qirkirina gel li vê de aneka elan dike dewleta Tirk. Ne tenê gelê Kurd. Yanî ew timî weke Kurd dijminekî ji xwe dibîne lê vê carê ê ku avê xwe ne tenê Kurd e. Kurd û Ereb û Suryan û Aşûr û Kildan û Yezîdî û Misilman û Elewî her kes di vî welatî de jiyan dike. Ji bo wê jî êrîşek bi vê şiklê hanê gerek her kes li beramberî wê dem ne wek hikûmet dibêjin. Belkî dewleta Tirk dewletek di hundirê NATO de ciyê xwe digire bi Amerîka û bi dewletên ê ê mesela ê Rojavayî re hinek mesleheyê xwe yê eskerî hinek mesleheyê xwe yê iqtisadî hene. Lê ji bo gelên ê ku di van welata de gerek ji bo van gela ev munezeme ev kesên têkildar bi van gelar aneka têkiliya bidin danîn ew jî dextekê li ser van hikûmeta li ser berlemanê xwe bikin ku li vê de gelek heye ihtiyacayî bi her tiştî heye. Berî her tiştî îhtiyaca wî bi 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 rengekî însanî teamul heye. Gerek dewleta Tirk li hedê xwe li hedekî dibên sekinandin, êrîşî bingeha civakê neke, êrîşî pêwistiyên civakê rojane neke. Belê. Birêz Rostem gelek pirsên me hebûn ji ber ku di nava axiftinên xwe de bersiv dan ez hema pêwîstî pê nabînim careke din hinekî berfirehtirê yo yo bixwazim ji ber ku dema me jî ber bi dawiyê ve diçe Rostem Bekir hevserokê Desteya Şaredariyan a Kantona Hesekê ji Dirbêsiyê mêvanê bernameya me ya taybet bû ji bo hûn bûne mêvanê bernameya me jî em gelek gelek spasiya we dikin. Spas ji we re. Belê bînerên hêja bi vî awayî em digihêjin dawiya bernameya xwe ya taybet. Me îro hewl da piştî van êrîşên qirker yên dagirkeriya dewleta Tirkiyê û helwesta ger li aliyeke din êdî ev xewa saziyên sivîl yên alîkariyê dikarin ji bo hîn bi awayekî bileztir ev xebat ev pirsgirêkên derketin were çareserkirin dikarin çi bikin bi we bînerên hêja bi riya mêvanên xwe yên taybet re parve bikin. Em li vir xatirê xwe ji we dixwazin û dibêjin heta careke din werin pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de. Her şad û bextewar bin.